Şandeke Rêveberiya Xweser li Îspanyayê bi parlemanên herêmên Bask û Katalonyê re dicive. Şanda Rêveberiya Xweser ji Hevserokê Desteya Tenduristiyê Doktor Ciwan Mistefa û Nûnerê Rêveberiyê li Belcîka Faîq Omer pêk tê. Ew şand li gel berpirsên pêwendiyên derve yên Parlemana Katalonya û hejmarek parlemanterên ji fraksiyonên cuda yên wê herêmê re civiya. Di civînê de behsa rewşa tenduristî li Bakur û Rojhilatê Sûrî û awayê pêşxistina karta tenduristiyê û sazkirina peymanan jî hate kirin. Biryar e îro şanda Rojavayê Kurdistanê li Parlemana Herêma Baskê jî hevdîtinan pêk bîne. Duh cîgirên wezîrên derve yên Sûriyê, Tirkiyê, Rûsya û Îranê li Mosko civiyabûn û li ser berdewambûna civînan li hev kirin. Li ser wê civînê Hevserokê Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd axifî. Dibêje, civîna berpirsên Sûriyê, Tirkiyê, Rûsya û Îranê hewldan in ji bo piştgiriya Erdogan û hikûmeta wî di hilbijartinên îsal de. Hêviya xelkê Sûriyê bi wan civînan tune ye, ji ber ku krîza Sûriyê bûye pirseke navdewletî û bi hevdîtinên du alî, sê alî û çar alî jî çareser nabe. Armanca her civînekê ku Tirkiye tê de beşdar bibe, Bedran Çiya Kurd dibêje, Dijayetî kirina Rêveberiya Xweser e. Bedran Çiyakurd bang li hemû aliyan kir ku hişyar bin û li pey planên Tirkiyê jî neçin. Civîna çar alî wendakirina demê ye got û civînên wiha çareseriya siyasî bi xwe re nayînin. Li gorî gotina berpirsê Rojavayê Kurdistanê, Tirkiye li Sûriyê piştgiriya terorê dike, di şev û rojekê de jî nabe sedema peydakirina aramiyê. Rêveberiya Xweser piştgiriya daxwaza vekişandina hêzên Tirkiyê ji Sûriyeyê dike û jê dixwaze ku êdî piştgiriya terorê jî neke. Niha rewş ji bo hevdîtinên bi Tirkiyê re ne guncaw e. Divê rejîm deriyê diyalogê bi hemû pêkhateyên Sûriyê re veke û ev yek wê gavek be ji bo bidawî anîna dagîrkeriyê. Bedran Çiya Kurd, Hevserokê Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser got, Rewşa Sûriyê venagere weke berî 2011 an, xelkê Sûriyê pêşerojeke garantîkirî ji bo jiyan û mafên xwe dixwaze. Ev demek e DAIŞ li navçeyên başûrê Hesekê û parêzgehên Reqqa û Dêrezorê çalak bûye. HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên hevpeymanan bi berdewamî bi hev re operasyonan li dijî DAIŞiyan pêk tînin. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîka, CENTCOM, hejmara operasyonên xwe yên meha Adarê li Iraq û li Sûriyê ragihand, dibêje, Li gorî wê yanî li gorî CENTCOMê hêzên wan li Iraq û Sûrî di meha derbasbûyî de 37 operasyon li dijî DAIŞ'ê pêk anîne. Di encamê de neh çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin, 18 çekdarên din jî hatine girtin. Li gorî daxuyaniya CENTCOMê wan li Sûrî ti operasyonek bi tenê pêk neanîne. Hêzên wan li Sûrî di meha derbasbûyî de neh Operasyonên hevbeş pêk anîne. Di encamê de du çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin, 11 çekdarên din jî hatine girtin. CENTCOMê got, ew operasyon li dijî wan grûpên DAIŞ'ê bûn ku plan dikirin êrişî wan cihan bikin ku DAIŞ'î tê de girtî ne.